Li Rojavayê Kurdistanê hevrêziyeke leşkerî di navbera Amerîka û hêzên Kurdan de ji bo operasyoneke berfireh çê dibe. Berpirsyarekî Amerîkî bê ku navê xwe diyar bike, di hevdîtinekê de li gel radyoya dengê Amerîka eşkere kir. Ku yekîneyên parastina gel YPG di vê demê de bingeheke asîmanî li Rojavayê Kurdistanê ava dike. Da ku ji aliyê hêzên Amerîkî ve di şerê li dijî Daişê de were bikar anîn. Her wisa berpirsyarê Amerîkî di heyama hevdîtina xwe de da zanîn ku bingeha asîmanî ya li bajarokê Rimêlaniyê bi ser derikê ve, aniha dibin kontrola şervanên YPG de ye. Û dê ev bingeh ku dirêjahiya wê 700 metre ta 1300 metrî were fireh kirin. Ji bo ku Amerîka karî be firokeyên coreya 303 li bingehê daxîne. Da ku alîkariyên leşkerî ji YPG û hêzên Sûriya Demokratîk re bişîne. Ji bo ku operasyoneke berfireh li dijî rêxistina terorîst a Daişê dest pê bikin. Berpirsyarê Amerîkî tekez kir ku Amerîka di operasyona berfirehkirina bingeha Rimêlan de beşdar nabe. Tevî ku wê ev plan pêşkêş kiriye. Ji aliyekî din ve hincêderên Xocehî ji bajarokê Rimêlanê ragihandin ku dohdanê sibehê de sê firokeyên barkirinê yên Amerîkî kûçek û teqemenî radikirin gihana bingeha asîmanî ya bajarokê Rimêlanê. Heman jêderan danezanîn ku ev firokey ji başûrî Kurdistanê hatine û dê ev çek ber bi herêma Kobanê ve werin veguhestin da ku kampaniyeke leşkerî ji bo rêzgarkirina bajarê min bi cêjî dest Daişê were dest pê kirin û dê ev operasyon bi piştevaniya firokeyên hevpeymaniyê dest pê bike. Hêjaya bîrxistinê ye ku rêxistina Daişê bajarên min bi Cerablus û Elbab yên ku dikevin Rojavayê Çemê Firatê de. Ji dest hêzên dijberiya Sûriyê derxistibûn piştî ku wan ew bajar ji rejima Sûriyê rizgar kirin.